Herama jinik pantalonê bikete ber xwe û diyar bibit, diyar bibitin. Çimkî eve hesab bîtin ji cilkê zalama, wekî hatîbû me di hedîsa de lanetê li wan zalama hatine kirin evê di xwe wekî jinka lê dikin her şiklekî ve bi rêveçûnê, bi axiftinê, bi cilkî yan wan jinka yê di xwe wekî zalama lê dikin çi bi axiftinê bit, cilkî bit, hatinûçûnê bit yan bi her şiklekî hebit. Ji ev xwe pantalon ke esil de yê zalama ye, ne yê jinka ye. Wextê jinik kete ber xwe heta eger serê wê yê pêçayî jî bitin, leşê wê yê dî yê girtî jî bitin, Bes pantalonê wê diyar bit eve heram e guneh û dikefte bin wê hedîsê ve eva lenet lê hatine kirin. Çimkî piya tehdîd diket. Bes bes eger ew pantalonê kiriye pê xwe tiştekê diyê bi ser de hey wekî ebayekî, wekî cubeyekî, wekî kirasekê fireh û stîl û dirêj û heta bin piya û çi ji vî pantalonî diyar nabît eve hingê dirist e ew çi maneyê nîne. Bes hema diyar bit eve hingê heram e û dikefte bin. Eger ser hindek hindek bijin eger heta meselen çûka bit ji bin çûka wê ve piçek di hindek derkevit. Çênabîtin ebed çi jê diyar biketin. Ebed çênabîtin yanî heta gozeka wî jî derkevîtin. Yani naçêbîtin vêtin xir bête veşartin. Bête gelek çavil hindek cemaetet îslamî dikin. Mesela bijin yetwan wet dikin û ana ew dibêjin dirist e. Ev modêle bara pitir ev modêle he bo me ji nav Îraniya hat û ji nav Tirkiya. Yani evan e ya balave kirî. Şîa li wê wî rexî û cemaetê Tirka li vî vî rexî dî. Yani dê ala ses dersûkê kene berxû û dê wekî çakîtekî dê kene berxû yê dirêj heta bin çûka de û di bin ve pantalona û pantalonê wan yê diyar e. Û hindekî di heyîn pantalonekî dikene ber xwe yê fireh elesas eve hema dirist e. Eve hemî heram e û çênabîtin.